Silav û rêz, hûn bi xêr hatin. Ez îro portreya nivîskarê Kurd Mehmet Uzun xêz bikim û behsa jiyana wî bikim. Mehmet Uzun romannivîsê Kurd ê herî girîng ê serdema nûjen û afirînerê wêjeya Kurdî nûjen tê qebûlkirin. Berevajî gelek nivîskarên Kurd, wî di serdema ku zimanê Kurdî hê qedexe bû, ne bi zimanê serdest lê bi zimanê xwe yê zikmakî dinivîsand. Bi taybetî bi xebatên xwe yên li ser pêşxistina zimanê Kurdî, afirandina zimanekî wêjeyî û wejandina kevneşopiya vegotinê ya Kurdî, Mehmet Uzun di wêjeya Kurdî ya nûjen de rolekî pêşeng dilîze. Mehmet Uzun li sala 1953 li gundê Siwireka ser bi Rihayê hat dinyayê. Wî xwendina xwe li herêma Amedê qedand. Piştî darbeya leşkerî ya 12 Adarê 1971 gelek çepgir û muhalîfên Kurd hatin zîndanîkirin. Ew çaxê jî Mehmet Uzun wekî ciwanekî 18 salî ket girtîgehê. Wî li girtîgeha leşkerî ya Amedê bi girtiyên din ên wekî Musa Anter û Mehmet Emîn Bozarslan re hevdîtin kir. Di vî demê de giranî da xwendin û nivîsandina Kurdî û bi Kurdên ji hemû çînên civakî re ket têkiliyê. Di destpêkê de heşt sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Lê ew di sala 1974ê de bi efoyê ket berdan. Piştî efoyê di kovara Kurdî ya Rizgarî de dest bi kar kir. Ji ber ku Rizgarî rojnameyekî muhalîf bû û Mehmet Uzun di sala 1976ê dîsa hat girtin. Ji ber xebata wî ya nivîsandina bi zimanê dayikê çend caran ji aliyê desthilatdariya Tirkan ve hat zîndankirin. Ji ber wan gef û zextan ji Tirkiyeyê derket. Piştî neh mehan di zîndanê de reviya Swêdê û li wir gelek Kurdên sirgûniyên ji Bakur, Rojava, Rojhilat û Başûr nas kir. Di nav wan de Cegerxwîn, Osman Sebrî, Hesen Şiyar, Rûşen Bedirxan, Nûreddîn Zaza û Îbrahîm Ehmed jî hebûn. Wî bêhtir giranî da ser xebatên xwe yên li ser çand û zimanê Kurdî. Li Swêdê di rojnameya rojane Dagens Nyheter de nivîsên quncikî weşandin. Di sala 2005 de vegeriya Tirkiye û demekî kurt li Stenbolê ma. Li dawiya wî salê ji alî Wezareta Rewşenbîriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê yê paytexta Hewlêrê hat xelatkirin. Mehmet Uzun di gulana 2006 an de bi nexweşiya pençeşêrê ket. Li destpêka ew li nexweşxaneya Zanîngeha Stockholma Swêdê hat nivandin û ji bo çareserî ber bi Amerîkayê jî hat şandin. Piştî tedawiya li Swêdê bi malbata xwe re koçî Amedê kir û li wir dihat dermankirin. Mehmet Uzun di 11 Çiriya pêşîna sala 2017 li dora saet 11 de li Amedê ji ber nexweşiya xwe çû ser dilovaniya xwe. Mehmet Uzun ku 28 salên jiyana xwe li sirgûnê li Swêdê derbas kir, heft roman û cîldekî helbestên bi Kurdî çap kirine û wek damezrîna edebiyata Kurdî yanî wêjeya Kurdî ya nûjen tê dîtin. Belê qasî ku ji destê min hat min behsa kurtejiyana nivîskarê Kurd Mehmet Uzun kir. Niha jî heke em vegerin ser weneyên xwe min îro di weneyê de şêwazekî cuda ceriband. Berê de weneyê xwe min pênûsê çêdikir lê vê gavê min got ez bi pênûsên yên komirî an jî rajiyê biceribînim lê bawer kim ew teknîka ceribandina nû li gorî weneyên din xweşiktir çêbû. Wî portreyê de min pênûsên yê bi rajî û Firçeyên wekî yî makyajê yan jî yî bi boyaxa avê bi kar anî û her wiha toza yên komirê min firçeyê me belav kir û bi wî yekê di portreyê de wekî rastî çêdibe û boyaxan li hev didin û nerm dikin. Li gorî min çêtir bû niha weneyê me ji xwe xilas bû hêvî dikim we ecibandibe û li gorî dil we çêbûbe. Heya vîdeoyek nû bimînin xêr û xweşiyê de.